Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê revandina rojnamevan Ehmed Sofî û Dara Ebdo, nûçegihanên Rêbaz û Ark TV û endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Dêrikê û Hesekê ji aliyê mîlîsên PYD'ê ve şermezar kir û daxwaz ji Amerîka serkirdayetiya Qesedê kir bi berpirsayetiya xwe rabin û rê li ber binpêkirinan bigirin û kesên bi van êrîşan rabûne jî siza bidin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê duh roja Yekşemê daxuyaniyek derbarê binçavkirina her du ragihandkar û nûçegihanên Rêbaz û Arke TV Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê û Dara Ebdû ji bajarê Hesekê ji aliyê meclîsên PYD'ê ve belav kir. Di daxuyaniya xwe de ENKS'ê got binçavkirina Ehmed Sofî û Dara Ebdû hevdemî ku hîna ragihandkar Sebrî Fexrî Endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û nûçegihanê ARKê li cem PYD'ê revandiye û armanc ji van kiryaran sergotkirina nerînê ye û veşartina rastiyan e li pêşiya çavê xelkê û dûrkirina çavê xelkê ji neserkeftin û şikestinên xwe yên siyasî û îdarî ne. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyê de got jî, Şeva nozdehê mehê jî grûpeke çekdar otombêla parêzer Rêzan Mela, endamê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li bajarê Dirbêsiyê şewitandin. Û ev curê kiryara armanc jê belavkirina metirsiyê ye di nava xelkê de ji bo derbeder bibin wekû çawa dijminan plan jê re daniye. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de armanckirina mîdyakaran û qirkirina nerîn û derbirînê û nehiştina wê û kiryarên tirsandinê di derheqê rojnamevan û siyasetmedaran de ku ji aliyê PYD'ê ve têye encamdan şermezar kir û got encamderên binpêkirina nayêne sizadan wekû çawa encamderên şewitandina nivîsgehan jî nehatine sizadan. Ev hemû kiryar şermezar kir û daxwaz ji hemû aliyên siyasî, civakî û rêxistinên mafên mirovan kir ku van kiryaran şermezar bikin û daxwaza sizadana van kesên berpirs di ber encamdana van kiryaran de bikin. ENKS'ê daxwaz ji serkirdayetiya Qesedê jî kir ku bi berpirsayetiya xwe rabin û rê li ber binpêkirinan bigirin û kesên bi van êrîşan rabûne siza bidin. Di dawiya daxuyaniyê de Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxwaz ji Amerîka kir ku sînorekî ji van kiryaran re dîne ku bûne sedema têkçûna ewlehiyê û neseqamgîriya deverê û vekirina derfetê li pêş teror û teroristan.